Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînan yên Badînan Sat xweşhalîn careka dê em hûn geştine pêk ji bo wî pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bîner û guhdarên berêz lêborînê dixwazîn ber vê gîr û bûna demî ew jî bi egerê hatina rêkê û heqîqet îzdîham û mana li trafîka bû gazinde li me werbigirin. Babetê me ye evrûke an heya Xwedê bîner û guhdarên berêz dê li ser em bêjîn jinên Kurdistanê bît, afretên Kurdistanê bîtin. Çawa dê xwe civakî de bînin? Kî dê weketin jin, afret xwe civakî de bînît? Erê îlla êk destê wê bigirît bibet yan jî vêtin rê xweşkirin hebît. Vêt jin rêkê bi xwe xweş ket ne li hîviya hindê bît êk bo rêkê xweş ketin. Dê bêjin mafê jinê xarî ye. Pisyar ew e erê jin û afreta mafê xwe li kê divêtin? Vêt kî bidetê? Heker em hemî mirov mayne li hîviya hindê êk mafî bidete me erê wî demî dê ew mafeyê ça bît. Heker bêt jî dê çendê lawaz bît. Hejmareka pisyarên din jî yên hosa dê digel xanima zor hêja Şepal Hesen berpirsa Encûmenê Parêzgeha Dihûkê ya Yeketiya Afreta hêne giftûgo kirin. Hînên hêja jî bi kerema xwe bînerên êvara Badînan bin. Mamosta berêz gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Spas bo. Em bişên van rûnkirinê tenê li van pîsyarê tu sayê digireng em da rêjîn û behs lê bikin ka em çend geşbîn în û dê çend geşbîn bîn û çend pêngavê dî hene em bavêjîn. Înşallah. Lê dest babetê xwe keyin. Em dê behsên dikin yanî her civakekê nêrîna xwe heye li ser her babetekê. Rast e? Parêzgeha Dihokê, jin çawa tête dîtin? Çawa hest, hizir bo jinê tête kirin? Rastiya em dê carê behsê civakê kurdî kein. Li her cihekî çawa sehkiriye jinê û jinê çend rolê xwe dîtiye di vî civakî de û ev civake çend pêşxer bûye û çend palder bûye bo vê jinê bişêtin di çarçov. Xwe berfireh bîtin yanî karê xwe berfireh biketin. Civakê kurdî hemî gava rêz bo afretê hebûye. Anka em şên peyva afret yan jî jin her ew pîroz yê kurdewarî ew rêdaye jinê ew qîm û qedret yê jinê hebûye. Bes caran rexna me li me bi xwe wek afret û rexna me li civakê me ku ev afreta hene ew rol nedîtiye wekû civakê di alemê wekû qîmet û û dewrê afretê heger afretê qîmeta xwe hebûye di nav civakê ewa em me divêtin ew nebûye boçî ew derfet nehatiye dan bo afretê. Lew manê qonaxê di jiyana me de em şên bêjîn di azadiyê de an jî berê azadiyê rolê afretê çawa bûye û afret çiyaye çawa rolê xwe bînîtin. Wextê şoreşê afretê rolê xwe hebûye bil milê pêşmergey di xêzana kurdewarî de çawa şiyaye vê azadiyê dewrê xwe bînîtin û şoreşê bigerîtin û heta evroke em vê azadiya henê de. Vê qonaxê namînîtin. Tenê bibîte afret li di xêzana xwe de karê biketin bîte semiyana malê. Tenê karê malê biketin. Em me dîtiye vê afretê viyaye di prosa siyasî de jî kar biketin. Çunke civakê me yê dîtir miletê min pêdivî dewrê vê afretê bûye. Ev afreta henê di prosa siyasî de heger wicûd û îrade bi xwe çêkir û dê li wêrê civakê me û xaseten prosa me ya siyasî di hikûmetê de proseka demokratî ye. Dîtina afretê û hebûna afretê di nav vê prosê de dê hewlatiyekî dide tê, her takekesekî dide tê wekû mirov. Li vêrê lewmanê vê ev afreteya hazir bîtin û li hemî qonaxa bizavê biketin. Encam dedin. Çunke heke me got erkê wê bi tenê di nav xêzanê de û zarok xwedankirinê de û rêvebirina xêzanê ye, erkeke dirist e. Bes afreta me di vî çarçoveyê de hema nemînîtin. Bes mane afret jî xwe biguhorîtin. Ew îradê bi xwe çêbike, tişê te di wa qonaxa de bihorîtin û afreteka serkirde jê derkevît, hemî mecala te de kar bike. Lew mane civakê min ev guhorîneyê ser de hatîn, ez şê miqarana civakê xwe gel civakê dî der bikim. Nexêr. Kewdanê me. Çimku tu dibêjî vê tin ya berhev bît, vê tin xwe amade ketin, vê tin hebît. Yanî vî haletî wisa diyar e ku em ê digîroyî ne. Caran em ê digîro bûn yanî ewa em dibêjin hişta me bi dest xwe ve neyne yanî afreta. Afretê jinê bi dest xwe. Kewdan û zirûfê te miletê me tê de diborît li ser ser destê rejêmê bît yanî berî rejêmê bîtin em gelekî digîroyne ku hem wekû miletek hişt kirîne îder ev zalma henê wê tesîra li afretê jî kirî yanî afreta hej jî neşiyaye li van qonaxê gîrobûnê gîroyne ew vê gavê me bi dest xwe ve. Ger em bên sehkêne prosa xwe te behsê devera badînan ke ger bên sehkêne devera badînan miqareneten Çima em behsê xwe keyn nav em bêjîn cihê ku em lê dijîn. Taban devera badînan Navir di gel hindek cihên diyên Herêma Kurdistanê nimûne em ê bêjîn bîner bila ser me hesêb nekin çimku kultureke wisa ye devera badînan e wadî devera soran e yanî em bêjîn hevberiyeke di gel de tê de kirin. Verê baştir e bi egera filane tiştî. Ne, tên tenê dê mînî tên guhurîna yanî. Gel dewleta dora bikin yan jî li gel her dewleteke Ciyawaziyeka zor mezin li ber çav e. Ciwaziya hey bes ew civakê wan ew ê tê de çend çend hazirî bû heye çend tê vekirî ye çend rêxweşker hebûne ema civakê. Encamê dikewdanê di aborî, ji encamê dikewdanê di komelayetî, em ji bîr nekin, civakeke eşaîrî hişta komelayetî û babetê rêje werbigirîn. Eger me çend afretekê gehiştîne qonaxê serkirdayetiyê û afretiya gehiştiye mecaleyê pêşkeftinê û şiyaya gelek qonaxa birît bes bes em neşên nizbî Me bo derêxistina afretê di van çarçovê tenê de ew ê di me gotîn çimkî henge di asteng nemayîne cihê şanaziyê ye û em em gelek geşbînîn ku daha û li her layenekî siyasî bîtin yan jî prosê hikmetê de wekû karê hikmetê hemî destpêşxer bûyne û palder bûyne bo hindê ku afretî dîtin. Bes aya ew afreta henê çend diş wê nizbê hazir e. Lewmanê em dibêjîn kêmasiyên afretê, afret kêm e prosêt siyasî de, prosêt hikûmetê de, kar û çalakiyêt wê, îrada wê hişta hema xwe teslîmê babetên komalayetî kiriye, civakî kiriye. Ev e hemî. Ji hinde devera afret ya paşma ye. Ku me bivêtin afret jinit hemî civakê kurdî da em bêjîn pîşeng bîtin, mafê wê berzekirî nebîtin heta civakê kurdî yan em bêjîn heta hikûmeta kurdî il ser çi kar biketin ku ev xalên cenabê te gotî bikevine berdest yanî bes e gazinde. Ez dê gazindar çi kem heke 25 şeş sal hikûmranî li ser hikûmeta min rabûrin heta vê gavê ev gileyê me hebît yanî fere em li ser çi kar bikin ku wext neçît axir ev e wext e heger em bi xwe re negeyin xelkekî bi xwe re gehiştî. Heqîqet hebûna yasayê û derêxistina her biryareka derheqê mafê mirovî de yan jî mafê afretê de û di prosa siyasî de hebîtin û ya hikmetê de hebîtin wekû biryar wekû wekû nuke gelek tişt hene xizmeta afretê diket. Ew afret jî dê dê ew bawerî bo çê bîtin dê şêt hin hêtin hekê tiya kar diket calata de heke. Du bû jinê tête em bêjin Pile du bû yanî caran prosa siyasî de yanî dibînin çend me qonaxê te. Ev pile du ser hindê ye ku di prosa siyasî de pişikdarîne lewma. An pile du nav civakê de heke prosa siyasî de afret cihê xwe dîtî nuke serkirde ye endama serkirdayetiyê ye afret ya pila wezîriyê ye wergirtî bes wextê li dam û Hemî gava wê danine ser pişt mêzê û li ser mecalê îdarî tenê wî dewrê henê nebînîtin îdî tir ew. Wastînîtin hema tenê me dîtiye mamosta bûne tenê. Afretê hema her xwe mamosta tayîn dikir mamosta. Çi cara ew dewr nedida xwe kêmeka dewrê qiyadî heba û îdare kiriba. Wezîra perwerdê hazir biba îdarî îdara perwerdê bizanit ew bawerî heye dê ew rê xweş bîtin bo bîte rêvebera perwerdê yan jî di mecalê sehê de yan jî di mecalê her îdarekê yan qeymeqamê yan. Tê tên vê afreta xwedan kef û xwedan imkaniyat bidan ne wî cihê dê şêtin xwe zor waslêne çinkî me gotî çend nizbek me hebîtin ewa em dibêjin minafese li ser lewmanê me haziriya xwe gelek kiriye û gelek kar kiriye li ser afretê bo hindê ku afretî dîtir wekû hilbijartina rêja kota nederkevît wextê vê dumahiyê Xêrekê digel neke. Ser ser gelek cihê serferaziyê bû me, çend afretê di me kota şikand û bi dengê di xwe derketin û bi şêtin dewrê xwe bînîtin bo bo me bo ekê namijin bo hikûmeta me bo siyaseta me diyar biketin ku yê dîtir ew şêtin bi îrada xwe bigihite her postayekî. Vê jî erdê xweşkirin bo wê zoriya muhîm e. Yanî ew qonaxê borandî ne bê em behs kirin em net em nabêjin em reşbîn kawdanê ne xwe ser miletê me dit vîtin îrada me qewîtir lê bihêtin em berhingariyê bikeyn ne berhingariya xwe ya kesatî berhingariya va zorofa bikeyn afreta me vêtir vî şekilî Xweda ku êdî te rexne li afretê bîtin boçî afretê hazir nîne. Em dihîne ser wê jî ka çend di cihê wê jî de hatine paldan lê dîmayê ew bi xwe paş ve hatiye em dê nimûne jî lê peywendiyek me heye dê. Êvar baş. Elo. Êvar. Em destxweşî li hekem û vî bernamecî. Zor spas. Pisyareka cenabê Sepalê heye ke bê zehmet. Kerem ke. Min divêt ez bizanim boçî yanî civakî de neyê diyar e yanî tayîkî me boçî berçav e. Ev pisyara yekê. Belê. Televîzyonê tu li televîzyonê guhê xwe dem. Erê boçî xaseten rolê afretê di parlemanê de yanî boçî neyê berçav e. Yanî axiftin dîbînî bes bo afreta ye. Belê. Bes endam parleman jin yên heyn. Jin yên heyn. Rêka bo hatiye xweşkirin jin yên heyn yanî axiftinê jî ma. Baş e zor supas me gelek behsê hindê kir heqîqet ka jin di civakî de ya diyar e yan ne bes Cîhan Xan gazindê dike bîştin jin di civakî de ne ya diyar e wek ku ew dibînît yanî jin ew paş ve maye. Heqet me bi xwe jî Me amaje pê kir. Me kir yanî di axivînê xwe de destxweşiyê li Cîhan Xanê dikin heqet pirsyar. Te postayekî jî û li wêrê dewrê xwe nebînîtin, ew dê tesîrê li afretê dîtir jî ketin. Ekîd. Yanî heta zalam jî, zalamê dewrê xwe nebînîtin lê bijin bi kêr nahetin ne kê nabijin bo cihê minasib wextê em wê dibêjin. Bi cih dê kevî te di vî qonaxê de kesê minasib û cihê minasib dê wî gavê dewrê xwe bînîtin. Zor baş e. Dê gehte dê gehte wê mecalê ku yê dîtir afretê dîtir tecîh bin û bihine Di mecalê vê ca parlemanî de bît, wezareta de bît, îdara de bît. Hate ser Lazim ew îrade hebîtin, ew kar. Baş jî çû parlemanê Kurdistanê de waya yan ne? Bele. Zor baş e. Bes were em daseh keyne wa jine ew ê di parlemanî de ka çend gengeşê li ser yasaya dikin, ser babeta dikin, ew babetê di rojane em bijîn parlemana de. Parleman ew ê heyî gazinde li ser heye ew tiştekî cuda lê heta parlemanê Iraqê jî yanî sehke ew jinê Kurd ew ê parlemanê Iraqê jî da sehkê kalkî ne em dê biçîktir lê keyn kê da wextê tu dibînî êk lêdwanekê de berpirsê lijneyekê ye dê her bînî zalam ew destê zalamî da ye. Bes rastî te bivêtin ne ser gengeşê. Heyn hema mucerred bes daxvin. Kar nîne. Ew gengeşe nabîte qiyas bo hindê ku afretê gengeşe neke dewrê xwe nabîn. Dengê xwe dayê gotiye here bo min gengeşe. Bes pa tu dizanî ka new kar dikin yan ne. Axir xelkî divê her guh li dengê wa bin yanî. Em bêjîn çawa zelam kêmasî dikete di karê xwe de jin jî belku hene kêmasî di karê xwe de biket. Bes bi. Îdarî, jin di karê îdarî de ya nezîh e, ev tişteyê marûf e li ser jinê û ya cidî ye di karê xwe de. Her îdareka me. Bimînîtin ser wê afretê ewa neşêtin yanî de ekê nabêjin newa munasib bûye bo wê cihî û çûye wê cihî hende kêmasî li dev hebîtin. Ew dê vê ca şinîka xwe ava kete li ser hisêba civakê wî kar nekirê û şinîka bi xwe xêrê ew feydê wê nakete çimkî çi xizmet pêşkêş nekir. Ew zalam jî her wisa zalam jî neyê munasibî çûye parlemanê û çûye her cihekî û li wê rê. Ket ne wezîreke. Li gengeşê biketin heta. Bes axir babeteke dihête gengeşekirin dihête wêrê me boçûnê tewe divên ew li wêrê xelke gazin dê diket li wêrê ser belê belê ser kursîkê rawistiyaye bîtin ew jî dîmayê bêjtin boçûna min jî wekî ya hevalên min e ema reyeka cudatir tarheka cudatir rêkeka cudatir ji xelkekê nîne xelk wê gazin dê diketin. Kêş perlemanê we dîtiye perlemanê Iraqê we dîtiye çend gengeşe tête kirin û çend dewrê afretê tê dayê diyar e. Û me nimûneyê tên wekî Necîba Xanê. Ê me jî me gotî nisbî ye yanî nisbî ye xwe em jî pa tewlê desta hindekê tenge geşê dikin û şaraza û zelam jî hema hindeka te'lîqa lê diden her diyar nînin. Fen wê gavê ew nabîte ser hindek ku. Bes çawa kêmasî li dev zelamê hene li dev jinê jî hene em wê gavê Yê teyn beramber her du ketin. Bes afret rolê xwe bînît wela dê afreta xudan kef û bi dan necin dê dewrê xwe bînîtin. Bi dan necihekî zanî gileya milkî ye bi dan necihekî yan vê xwe çîte cihekî yanî bi danin kî bi danît kî wê jina kefû a ez û tu hîviya lê dikeyn. Kî wê bidanît? Yanî ev e. Kî zelamê didanît? Zelam bi xwe çîte cihekî, nexêr. Axir vêtin ya kefû dane. Dane. Wextê terşîh kirin û ev e zelam û ev e jin terşîh kirin ekîd ez dibêm wextê terşîh dikin ew ne bi ne bi lawaz in wextê têne terşîh ekîd dîrasatê têne terşîh kirin. Ewa li ser gelek qonaxa hate birîn bo hindê ku ev şêtin ev îmkaniyatê teyn vî posteyê rêvebed bes li wêrê ew dana rexekî û zelam dana mana wê ha li vêrê em hez dikin ber jîn guhorên geleka bi afretê de hatî yan rolê xwe dibînîtin bes em hez dikin vî dewrî jî bi denê û piştevanî lê bête kirin ya lê hatî. Hemî pisyar in lê ev piçek cudahiya wê cihekî de ye. Ew jî min vê din gelek ronî cenabê te bersiva min dit. Tu nabînî zalama parîkarîkirina jî ye. Dibînî kiçeka ciwan çi lê kiriye? Sikirtêr e. Li ber dergehî dane. Her kesekê têt ewilî wê dibînî. Pê Heta dîmayê ku biçît. Ema heker tu sehket biwarê em bêjîn karkirinê de bîtin ew kiç e, ew jin e gelek ji wî zîrektir jî bît. Lê qedra berdewam lê kiriye bi sikirtêrê hesêb kiriye. Em nizanim rez pisyara te zor ya muhedded e ekîd ew sikirtêr e. Bes tu nabînî zorbeya dam û dezgahên hizbî û hikûmî. Şehadê bilind nîne. Çi midîre? Ez şehadeka bi şêtin ew sekretêre bîtin karekê wezîfî bîtin. Heta ne ku îla xwedana şehadê bîtin. Hatiye îstîxlal kirin. Hatiye îstîxlal kirin zalamî, jin îstîxlal kiriye li hindek ciha dane ew cihên ku wî divêtin. Ne, zanî heke tu bêjî ka li ser manzarê vê jinê û ka îstîxlal çunke tu sekretêr sekretêrê Ka sekreterê te hên, li cihê te ehlî ne, li îdarayê te hên. hatiye îstîxlal kirin. Min got ez pitir rûnkirin we Sadiş sadê gelek rêk û pêktir e, herîstir e ser şûlê xwe, dest paktir e ser karê xwe. Bes ema tu bêjî ku şehadeka bilind dana bît kir bîte sekretera sekretêre li dahêrekê. Nehatiye îstîxlal kirin. Nexêr nayê te îstîxlal. Nehatiye îstîxlal kirin. Îstixlal kirin. Tenê sekretêre bît wezîfeyeke yanî ew jî wezîfeke wekî wezîfêt îdarî. Kêmasî tê danîne. Bes merema min ew îstixlala wê ye ew jina. Ya wê jî ya îdarê jî. Rêkûpêkî gelek tiştekî can e. Zor can e. Mîkanîkek. Serferazî ye. Belê bes ku bite îstixlal kirin wekû caniyek ku bite îstixlal kirin bo xêr merem eş be. Cenabê te nabînît hindek jina gehiştîne posta heqîqet mirov pê şanaze wextê dibînît jineka welatê wî cihî de yan jî bi borîna wextekê bi borîna em bijîn hindek tişta di ser wê de çi em bijîn jiyana xêzaniyê pêk îna bûbû xwedan zarok heta dîmayê dibînî ew ma cihê xwe de yan jî li kêm. Ewa dibînin êdî ew. şiyan û ew heze nebît ku biçîte wa pila de. Rastî min eve jî nedîtiye. Heke tu bêjî. Pêş çavê xelkê. Zanî bêje min dikê min. Bêje ew afretê digihene qiyadê de dikê min. Dikê min sed. Hên haziriyê nake, hindek dî hazir ken. Bila qiyadî zêdetir lê bên ema êk ma bîte li cihê xwe de nexêr. Negehe ku ma cihê xwe de 8 sal û 20 sal. Merema min ma cihê xwe yê îdarî de wextekê muhedded ma heke xwe delîve jî bû hat bîte xweşkirin. Çite cihekê dî lê ew ya amade Yan jî em bêjîn bo xwedan zarokê dî gotiye ez dê her bermal im ez ya naçime vî şûdî. Boye eger ku jinên dî çav li wê bikin êdî vî karî nekin. Li vî rengî tê te berçavkirin ku afret heqtê li mecalekê kar biket û di wî mecalî de çend kewdanê wê di jiyanê bo peyda bin êdî tu neşêtin xwe pê Caba min da. Êdî mîn te ser tumuhê wê xwe meselê di jiyanê tesîrê li wê naketin heker wê ew hazirî kir bo tumuhê Westêtin. Ev e ne temsîla hemî û afreta ketin yê di xwedan tumuh divê tu berdewam bin. Ew na temsîla hemî afreta ketin ku êdî xilas em pê nazirê sekene afretê êdî afreta me neşêtin kêr posta nahêtin êdî ev e rastê. Te hemî tişt nizbî ne yanî nizbek hosa derkevî êk derkevî tu hosa eva henê jiyana Me vê gavê behs li wêrê ye ku afreta qiyadî bûya kê me bûçî me zor nînin yê wa tumuha û li va mecalê ti qiyadê va feragê tenê pir ketin û ew dest dest pêşxerî bû hebîtin û ew destxweşî jî bû hebîtin yani çawa Afrete afrete şêtin gehta tumuha xwe pê gavê xwe pavêtin ne rêgir bin û hemî gava paşguh pavêjin em carê em ê Em şên vê cebîte cihê rexnê wila me afretê qiyadî nînin. Lewmanê em vêtin wekû qutabxanekê bîn her berdewam afretê xwedan tumuh dibeyn em hez dikin jî rêxweşker hebît em ê li vê digerîn em hez dikin hebît. Yani min min divêt ez min tumuha heye min divêt ez mecalekê kar bikem û xizmetê bikem û Ger nebû ez her bin emrê. Min mel hîviyê ka dê kî wî mafî dete min û ev mafê min e. Kes mafê nade te me. Em vêt mafê xwe. Kes bêt em civakê xwe de kî de ku me standî em hîviyê nebûne heta civak bête guhartin heta mafê me bête dan. Ev qonaxê gelek guhorîn tê de çêbûye bi vî rengî me tezhiye daye. Berê Dahin. Bes ema mecalêt qiyadî û afretê û rolê xwe dîtin û û ya kême û bo çî zêde nebûye, vêtin em bernameyekî bidanîn li ser kar bikin ka da em nav civakê xwe vîca çi devera badînan bî çi rolê bibînîtin û gehte we qonaxa. Eve ye ya em gazindê li xwe dikin û rexna dikin û li xelala digerîn. Heger kêşeyek hebîtin. Kêşe bû hindê vedigerît ku her êkê ji van herduka mafê xwe bi diristahî nezaniye. Zelam li wê re hedê bêjîtin yanî bernameyek bîra min têt par bû me her ser mafê jinê çêkiribû û rolê jinê di nava serê me. Hosa tebîra wî ew e. Çend bû hindê divegerîte ve ku ew zelam jî nezaniye ka mafê wê çi ye û jinê jî nezaniye diristahî. Minetekê jî lê biket. Bêjte jinê min minet te kir yan jin jî bikevîte em bêjîn dergehê hîviyê de heta wî mafî werdigirîtin. Rastî ev dîtina civakî gelek cara bo me jî nexweşî jê tên wek ku em karekê rêxraweyî dikin, rêxraweka beravanê kirin ji mafê jinê yan jî afretê. Lewmanê em me ji dîr û nêzî gelek hat ji vî babetê. Xwazî jê dikin ku vê têgihiştinê li gel guherîna civakî bihte guhertin û înşallah tête guhertin jî heke ket û matek mabin jî em hez dikin. Zelam jî erkê xwe dizanê heke her du erkê xwe bidene berê ku her yekê bi erkê xwe rabîn erkê ke min jin wacibê tu yê çi di xêzana wê de bin çi li beramberî zelamê bin beramberî zarokê tu Bi erkê xwe, bi erkê xwe ez dê heq û hiqûqê mala xwe birêve bibem. Dê ew jî erkê xwe dê wacibê wî ye ew xêzana xwe şanaz biket, birêve bibet. gel jinê bike, jin jî wekû her du mukemmelê têk bin bo xêzana xwe û bo civakê xwe û di eve rengvedanê ser welatê wî ketin. El vêrê çi arêşe nabin. Hema ya xêzanî, tundûtîja xêzanî. Îden xelas rêxraweka hey û yasayeka hatiye danan, min got xêzana xwe ya erkê wê ye. Erkê wê ye xelat tê bike. Ev de xelelek çêbû di navbera her du ê ku du negehiştin qesta tundûtîjiyê kir. Wê rê manê dê li miqabelê televîzyonê yan jî dibêjine Harîkariya ê ku du nakin, erkê xwe beramberî ku du bi cih naînin, dê vêca rexneyê xine li ser rêxrawê tafireta. Giştê hewa bû dergehê vekirî yekê du kelîme gel Tişta du tişt çênebûyne berê xwe da wêrê. Bes vanê ew qanûn heqîqetê hatiye danan bû hindê da ê îcraa ê ku du neke. Da mesele mezintir lê nehê, da welê nehê tê dî kuştin çêbît ya dîtir. Manê heker mesela mestelê hatin heke te tanzîma jiyanê nebît yasayekê, distûrekê heta ke mêsakê ne distûrî jiyana nebîtin dê berbalahî çêbîtin. Yanî ev rêxirawa henê gaziyê bike te jinê ne ew gazî kiriye jinê ku tu hilo her gava zelamekî gote te filan an ji dijî wî bi rast e te heqê te yê xwarî ne xêr ew tenê ronkirina jiyana wê ye belku ev kêm û kasiyê di jiyana wê de ye hinde çi dijmina bo me çand bîtin nav hizra me de û em tê de dijiyayîn û me Me gelek cara lê xwe dikir. Boçî me wet wisa teamil gel xwe û civakê xwe dikir. Nûke guhorî bi we de çêbûye ber xwedê çand çantiya baş e, me heqê wê dayê, mirtehiyeka nefsî bo çêdibîtin. Lewma ne beramber ê ku du nînin, ne dijminê tê kin, tenê bo hindê mukemmelê tê kin, harîkariya ê ku du dikin di vê xêzanê de yan jî di vî civakî de ez çime cihekî. Tenê em harîkariya ê ku du dikin bo rêvebirina her karekî bîtin di wê mecalê em kar tê de dikin. Lewmanê em bêjin çi cara eva rêxirawe yan va saziya evê ku da jiyana we nekevîte metirsiyê û nexweşî bo çêbîtin. Zor baş. Ez ê behsê Dihûkê kem yanî berî çendekê rêveberê Peymangeha Hunerên Ciwan mêvanê me bû, par bû. Da xelkî heke kiça xwe îna ba wêrê yan heke kiçek hat ba yanî dibîtin gelek hindek rêka hat ba ku şerm diketin bêjit kiça min el filan edî ket bibîte pêşkêşkarek bêjerek deng û basa bernameyekê heta dîmayê. Eve yasayê we kiriye ku ev zalama hosta tê bigehîtin yan jî têkelawiya jiyanê we kiriye ew viyana cenabê te de çêbûye ne hevrikê têkin temamkerê têkin evê we kiriye ku ev zalama fikir biketin rê kiriye te vê te nevêt ev e mafê jinê ew bêdin ser biçî. Nexêr. Pirsiyareka gelek gelek yanî dê caba wê hemî babetê te vegirîtin. Vegirît. Heqîqet serdemane û teknolojiya û vekirina xelkekî û têkeliyê berdewam ev tişte otomatîkî yên çêbû. Bes hen. Hemî gava ez neşêm bikem min divêtin ez vê azadiyê bideme eyalê xwe min pê xweş e yanî dilê wî de yê wadih e bes neşêtin ber cîrana ber xelkî mirovê ti min dê behsê min ken bes dît wela mirovê wî cîranê wî kiça xwe îna wêrê wela ewî jî dema asan e hî îna îden eve ne mesele ew bûye ku wî di naxê xwe de ev tişte men'a kiriye hindek qewanîn û ew ê komalayetî danabûn. Ku hemî tişt şerm e. Hemî şerm e, bo me şerm e, bo wî şerm e, nabîtin ev e. Ve evê tenê wextê dît qonaxê guhartina civakî ne piyasayê bûne. Serdem gote te bo bo em di tezhiyê de tezhiyê yanî gelek afireta tezhiya day di va mecala te de kar kirîn ya bûye de rêxweşkerek û hindekî dîtir bên çav lê bikin. Xwe heke bo ilmê te noke hindek hêşta mueqed in nahêlin jin biçî bes em. Nimûne ew ê temsîla me dikin, ew ê tişayên va qonaxa birênin û jiyana xwe de şanaz bûyne û nikeke tu bêjî gelekê mirtah rêka daye kiça xwe ew baweriya bo çê bû û kiçê jî ew baweriya bo çê kiriye ev ya muhîm e. Tişêtin li mecalê polîsa de kar bikin. Yanî vê gavkê nimûneka ji xira basîttir. Afretê çiya siyarê pajotin, sehke yê dîtir bo kulturê min hate guhertin. Yanî te bilê destekî. E nûke teccîa xêzanê vica çi bira. Tê biket. Boçî de xizmeta mala xwe biket. Çi pê nebêtin ema lê ew bila bîte sebebekê baş e. Sebebekê baş e. Ha ew e ew em hez dikin vî karî bikin bo Mena wê aha vê afretê hemî hedefa wê ew e xizmetê biketin. Ev e nimûneka dîtir. Heker vê gavê sehkeyê afretit me çî te derveyê welatî her afret netişiya bi tenê bi seferekê biketin. Ke bi seferayê çin û tên û li welata min gote te li têkelê û guhorînê û civakê min hate guhartin ev e yani civak jî hate guhartin bo cihê hindê ku ev afreta cihê xwe tê de bibînîtin û her wisa heta civak bête guhartin. Heta xêzan bête guhartin, heta komal bête hate guhartin, ji egerê guhorîna civakê êdî ew li ser vî demê neşên bijîn, neşên teamulê li gel vî cîlî bikin. Lê kevne asteng, ev cihêlê te teqebula van hizra nakin. Cihêlê genc teqebula wan naketin yan dê neka zêde ser we diçin xwe kujin. Heke sakê gencê me jê xwe pitir zelamê xwe dikujin. Ev gencê cihêl xirê xwe dikujin. Egerê nefsî. Çidandina dêk û bava li ser wan, hêjta bi eqlê hizra naşif li gel we teamulê dikin, êdî tir tehemulê nakin ji kerbê vî de ço xwe kuşt. Jinê ye xwe jin an hatiye kuştin an xwe kuşt. Îden xwe kuşt an hate kuştin. Heger hate kuştin egerê civakî bûyne. Heger xwe kuştî. Heger xwe kuştî her egerê civakî ya we lêkirî êdî tir ew ê ev jiyane bes e êdî teslîm bû yanî hemî quwet nînin hemî teshê naden dê tu xwe teslîm afretê neken ku afreta hanê çend rêje xwe sot yanî civakê me gelekê paşmayî ye û êdî tir bo çî bin em bêjin eqliyatê paşmayî yê mayîn be civakê min zor hatiye guhertin. Zor baş e. Bes tu nabînî ew cihên ku tu dibêjî ev jinên hene. Meselen ew in malê tehefuz ku dibêjin em tehefuzî nabî tu wisa bî tu ev jina wisa derkevî tu heta dîmayê tu nabînî di nav wan mala wa devera de xwe kuştin gelek berawird digel civakên vekirî ku yên em dibêjînê vekirî xwe kuştin geleka berfirehtir. Heke tu bê sehke dewletê qumeta demokratiyetê yanî. Manê egerê di kuştinê ji egerê ferq e. Îdin egerê di kuştinê jî hatine guhartin. Heke tu bêjî ew civakê muhtefiz, ew wê pirrengî, îdin hişta ew eqliyeta wê jinê ji wê di me jî û cîlê di berê me jî teqebul dikir. Desehkê ber xwîn da êkî hema teqebul kir. Jin bi jinê da teqebul dikir. Şerefê dikuşt teqebul hebû yani dêk û baba û ewa teqebul dikir pismam da çîtin navê şerefê kujîtin wela keennehu qanûnek jî hebû efê hebû yani tê dîtiş vê gavê êk ji jinê bide pê guhurkanekê dibên yan jî ev tişte ev tişte xir nemayne lewmanê heke tu bê sehkey civakî ew civakî bi vî rengî Ê bes evî dîtir ê teqebulê nake te civakekî vekiriye. Yani piyasayê teamulê diket daxwaza kîna bijin dî mafê xwe stînî xwe stînîtin sehkê ew biteherir bûy bes eva dîtir dê teqebulê ket. Ekî civakê me yê berê wekî me nûke gotî teqebulê ket. Em dê vê peywendiyê ji wergirîn paşî çend demekê kêmê mayî. Kî digel me bû heval? Xelat êvar baş. Xelat xan êvar baş. Êvar baş Xelat xan. Êvar baştir û xweştir. Zor supas fermo. Êvar baştir û xweştir. Bilbil derbarey babetê hewayê Evrûke. Belê. Bi rastî jî babetekê giring e. Tenê di bûçûnekê bêjim ev jî rolê jinê civakî de em şên bêjîn jin di civakê me de dibîtin em hizir dikeyn civakekê vekiriye lê ez nabînim civakekê vekirî çunke gelek cara jin ya bûye qurbanî gelek tişta û nûke jî jin Ne hind ya azad e. Ji bo çi diwe bêjin bi nimûne em ew rêz rêjeya jina ya di hemî dam û dezgehên hikûmî û hizbî de kar dikin ez wê rêjeyê nadanim bo azadiya jinê çunke eger jin bi tenê azadî bîtin bes bo bi dest ve înana mûçeyekî bid bo birêvebirina malê ez wê jinê nadanim jineke azad. Em ê pişêtin ji pişt kursîkê bi derkevî tu karê xwe bike. Bo nimûne berî nûke Şapalxanê îşaret dayê çendê gotî. Jin me hey polîs. Dirist e me jin ya hey polîs be jin me çi jin nedîtîne polîs li ser cada polîsatiyê biket. Hindî me dîtî tenê li pişt kursîkê ye û li bin emrê hindek zalama ye. Mena xwe jin di civakekê piyasalarî de bi emrê zalamî tête hebûnê. Heta di xud bêjengiyê di afretan û jinan û xwişkan jî de çendî dibêjim jin bi şêweyekê azad di civakê me de rast e em dibînîn bijîn ya azad e lê ew ne azadî ye. Azadî ew e jin bişêtin hemî karî bike ji layê kesekê dî ve emir lê wê kirin. Heta ku em bêjîn. Hinde min hebû gel cenabê te. Zor zor sipas. Hewceyî dubarekirinê diket? Çi pê nevêtin rastî Xelat Xan çalakvaneka. Kir di cihê xwe de ne. Dîtineka cihê xwe de jî behs kir. Me gengeşa xwe de gotî. Yanî posta wergirtina afiretê. Şerte wergirî postî. Zavê tu yê tezhiya wê. Bes wextê ew poste bi ewa zalamî piyawsalarî em dibênê. Manê piyaw. Role da afiretê yanî ew mecal da afiretê û ew afireta kefû çûyî mecalî de aha ew afiret şêtin piştevaniya afiretê dîtir biketin şêtin zêde biketin dewrê xwe li wê rê bînîtin. Postek jî Hesken wî dewrî bibînîtin ew dewrê muhîm e bibînîtin her cihekî yanî wextê li wî cihî nebîte egerê hindê muharaba afiretê biket ew xwe Ew gel gel duê dît bide te gel xwe, piştevanê hindê bîtin hinde afiretê dîtir bîn te mecala te. Ez gel afiretê me afiret bê te mecalekê dîtir da dengê xwe bilind ke. Daxwaziş polîsê heke em çûne defrê be wekû saziyeka jinan em çûn me qesta va cihat kir. Heke tu bê Hewlêrê fetreyekê polîs danane di nuqta de. Yani danane nuqta de ke tu bê sehkê polîsê dihatin û çûnê yê dijin li nuqta wekû piya wî çinkî em bijin yeksanî li hemî mecala yeksanî. Bilind tu wergirtîn wekî zelamî tu biçî sehkeye şertê de pilit bilindê diheyn û li asayîşê afireta hey û pilit bilindê diheyn di mirorê de bes ew karê yê jinê ku Ma cesedê wê û bo hindê ku ferq e, ez dibêjim ew karê tenê nedayîne vê ew karê zehmet. Gotî em karê zehmet nadayîne ji ew belkû êk ji we sebeba bîtin. Êk ji we sebeba yan jî harîkariya wan kiriye gotî em gelek kara pê dikeyn. Bes ku em fireke hişta carê me ew mekanîzme nedanabû sîstemê xwe êdî em afretê fireken yanî wa haziriya hey belkû carekê fireken. Bes ev e. Em wekî dîtireke tu bî sehkeyê hemî kara diketin. Rast e. Wala çêbî careke em bibînîn rêvebera Hatin û çûnê bîte jin. Aha em ê li wa hêvî omêda bêje aha hêvî omêdê me be. Berê hatin û çûnê li me tora nebît ku em bêjin ew rabît êkê dî bêtin. Nexêr em ê dibêjin hêvî omêdê me belkî carekê. Vê cîhana lezê ye yanî zû xelk digehine yê ku du ev pêşkeftina vê gavê û teknolojiya vê gavê heye. Li Herêma Kurdistanê jin û afiretê bêyî daxwazkirin şiyan em bêjîn mifaîlê werbigirin yan jî weko ku civak dibêjît xelet hate bikar înan Her êk ji me nabêjît zalamî bi tenê xelet e bikarîna. Bikarîna seh kire vî tiştî, wî jî zir kir ew jî dê wisa bît. Rabû bi wisa wekî bikarîna derketit civakî wî de naguncît ew tiştê ku wê di wan torê civakî de dîtî. Me jî bi xelet kar îna yan me. Mefa jê wergirt. Heqîqet rexna me û ne vê gavê were eve çendîn sal e hatina van. Hema bi şiklekî giştî bi xeletî hatiye karînan. Em neşênî dî bi xelete hatiye karînan. Bo her du regeza. Bo civakî xirê bi xelete hatiye karînan. Em bêjîn bo civakî bi xirê. Jinê çend bar tê de hebû? Jinê jî barê. Jin nîv bi nîv nexêr çunkî hin jin kar nayênîtin wekû cihêl kar tênîtin. Lewma anê zerar mezvekirina hizra civakî li ser bikarînana teknolojiya bernameyê berfireh pê dibên. Zor baş. Şapar xwendeyê min hin bo birader gelek îlhahê li min dikin. Zor zor sipas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê. Rastî gengeşeka zor ya can bû destxweşiyê li we dikin. Zor zor sipas. Bîner û guhdarên berêz sipas bo hewe ku hîn bîner û guhdarên me bûn mala we.